Gava ku tu herî her çar demsalê min bibin zivistan. Hêviyên min jî namînin ji helbistan. Gava ku tu herî hesretê bi kerbê te min bikeribîne. Evînê bice mide û min bice midîne. Gava ku tu herî welatê minê test û xwar bimîne. Dilê minê her şev ezaban bibîne. Gava ku tu herî stranê min işkence bikin şevê. Ez nabînim tu aliyê ji bo revê. Gava ku tu herî bendewariyê li benda min qetin. Bi hezaran hêviyê li min bibelqitin. Gava ku tu herî ez ê wisa nevî bimînim bawer bike û tu kes nikaribe min temam bike.